Hêza Sûriyeya Demokratîk, wek hêzên YPJ'ê em xwe li hemû bajarên Sûriyeyê bikaribin rêxistin bikin. Ne tenê li bajarên Kurda, ne tenê li Dêrezorê, ne tenê li Reqayê û Tebqayê, li Şamê jî, li Latqiyê jî, li Siwêdayê jî, li Helebê jî, li Humsê jî erk û berpirsyartiyê me ye ku em bikaribin li va bajarana jî xwe bi rêxistin bikin kî em vê yekê dibînin bi rastî jî gelê Sûriyê li beramberî Hêza Sûriyeya Demokratîk sempatîkî wanî mezin heye û bi vî rengî jî xwe di nav de dibîne û temsîliyeta xwe di nava Qesedê de dibîne. Elbet mezinbûyîna Qesedê bi rihê ciwantiyê ve dest pê dike. Her şervanekî ku tevlî nava Hêzên Sûriyeya Demokratîk bûye, her şervanekî ku destpêkê çekê xwe girtiye û bajarê xwe parastiye, çeperên xwe parastiye, bi rihê xwe yê ciwantiyê, bi welatparêztiya xwe, bi fikra ku rûmeta xwe biparêzê ve çek hilgirtiye û kariye vî rengî hemû bajarên xwe, hemû gelê xwe biparêzê. Wekî ku Rêber Apo jî ji bo ciwanan dibêje ew rihên şoreşgeran e, bi pêşengtiya Yekîtiya Jinên Ciwan jî hemû tevgerê ciwanên şoreşger îro kariye di hemû aliyan de bikaribe xwe rêxistin bike. Bi taybet li beramberî şerên taybet yê ku dijmin li ser ciwanan dimeşîne, dixwaze fikrên wan, hestên wan pûç bike, dixwaze ji zanebûyînê, ji îradebûyînê dûr bixîne, li beramberî vê sekna ciwanan yê ku bi fikrê Rêber Apo ve mezin bûye, yekbûyîna di armanc de hêştiyekî her timî.